Kofî kitan lev digere. Meyro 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 qelnê qîzam çilkim bere. Meyro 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 qelnê qîzam zêrê zere. Meyro meyro meyro. Dest malam destê te dane. Meyro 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 sazê min destê min dane. Meyro meyro meyro. Def zurne govend merane. Meyro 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 dawa zeyno ser zêrane. Meyro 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 dayka te xêrê nevîne. Meyro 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 çame li hev diqetîne. Mal xirabê meyro. Ez çûm gundek mêvandarî. Meyro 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 meyrevan li mêrkirî. Meyro meyro meyro. Silava ewlin wê da min. Meyro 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 zarom yam hate bîra min. Meyro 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 tu dernakevî ji dilê min. Meyro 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 ez te bîr nakim rinda min. Meyro meyro meyro. Dem û çaxê we xêr ve gelî temaşevanên hêja, gelî cimeta bi rûmet. Dîsa xêr û silamet em hatin êvariya hunerê. Gelî temaşevanên hêja, îro mêvanekî me yê hezkirî nek tenê aliyê me de, aliyê cimetê de, aliyê cimeta me netewî de ez bêjim çimik dengê wî ew hunermenda ji malbateke eyan e, ji malbateke dengbêja ye, îro mêvanê me ye. Hemîdê Mecîd îro mêvanê me ye, em ê naherine cem wî, êvariya hunerê pêşkêşî we bikin. Wey dengê te xweş Hecî, bi xêr hatî. Xwedê sihetê bide te jî. Hemîd can tu xêr bêy. Mamoste Hemîd tu ser çavê me bêy. Rastî jî rastî jî me re şabûneke mezin e. Min re wekî we wedê xwe dît îro hûn hatine êvariya hunerê. Ez guman im em ê êvarîke baş tev temaşevanên xwe tev we em ê êvarîke baş bine derbaskirinê çimik cêrba emir tev we ye sal û navêjim zeman lê gele salên dirêj tev we ne em ê gele kêfxweş bin ku hûn îro hatine mêvanê me ne. Ez dixwazim berê ku em pirs pirsyara hev bikin ez dixwazim hinekî hûn hûrgilî dereqa malbata we, dereqa ça ku malbata we tê hesavê nava miletiyê de malbateke kifş û malbateke çand û hunerê ve nêzîk û ez bêjim ew merîfeta dengbêjiya we, stranbêjiya te hinekî hûrgilî me re qise bike û ez guman im temaşevanên hêja jî wê bi kêfxweşî, bi moralekî baş balkêş wê we guhdar bikin. Hacî can ez ya pêşî ez îro programa te pîroz û bimbarek dikim ez îro gelekî pir şa me. Zaf razî me. Wekî tu xwe xwe emrê xwe de cihal firsata te gelekî mezin. Ez îro gelek gelek pir şa me wekî tu îro sava miletê xwe êzdîtiyê gelekî şixulekî mezin dikî. Em gelekî te re şa dibin. Em me gelekî jî programê te dîtine û em divînin jî. Dinya elem divîne evê programê. Îro topa dinyayê de çiqa êzdî hene gijî û telefon jî em dibên, telefona jî dikin. Têlê jî dixin divê eferim ev çi tiştekî baş e nava miletê me de. Ez gelekî şikirbûna xwe mala xwe dê dînim. Hacê can. Û sava em bêjin çend û hunerê jî malbata malbata min de em bêjin bira rema şîxadî mecîtê bavê min ve û sa miriyê me gişta ve şeroyê apê min ve farzê kalkê min ve eva berê pêş de pêşîn Farzê kalkê min stran e. Ev kilamê em distirên. Kalkê te jî distira. Ese. Çimik ez çima dibêjim distira û me nebîstiye. Ev ez xaxa kalkê min çû ber rema Xwedê ez şeş salî bûm heft salî bûm hecî. Erê birê kalkê min Elî distira. Elîyê birê kalkê min jî ew Te Elî jî dît? Min Elî nedît. Min Elî xaxa bi Urizî zimanê Urizî tercüman bû. Û rizî tercüman dikir tev Ermeniya. Erê. Erê îja Elî apê min eskeriya xwe de nexweş ket wisa jî rema şî xwe dî lê ve. Reme rayê çiya ve reme miriyê. Û Farzê kalkê min xwe xwe dengbêjekî gelekî gelekî sewta Farzê kalkê min Farzê kalkê min not çend salî bû wexta dikir qîrîn şerê apê min Mecîtê bavê min wa ji Farzê kalkê min dikişiyan. Ewî emrî de deng deng û sewta wî wexta divên deng û sewta quling hema ewiya farzê kalkê min. Î paşê ewî camêrî. Rema Şêxadê miriyê me gişta ve miletiyê ve êzdiya miriyê êzdîxanê ve ez îro birê xwe re bêjim Hacî Can ez îro gelekî şa me sava zanî çi îro ev kilamê ez distirêm kilamê çi min stira ew gi kilamê Apê min Şero ne. Kilamê Mecîdê bavê min. Kilamê kalkên Fariz e. Divê merî ji mezinê xwe çi dibîne ewî hîn dibe. Tu gele bibaxşînî. Mesele ji stranên wan, stranê Şeroyê Biro, kilama here hezkirî bûna te kîjan e? Hacî kilama apê Şero, em bêjin apê min Şero gelek kilamê wî xweş in. Erê. Gelek gelek kilam em gijî rind zanin. Em bêjin ne tu îro em dinya zane, dinya elim zane. Erê miletê me baş zanin. Îro ez karim bêjim kilama lape dilê min hez kirî hate hezkirin kilama Hekîmo. Hekîmo. Lema hûn wisa diqedîn. Erê. Erê Hacî can û pey re jî min kilama destmala min distira. Apêm Şero wexta dezmala min distira nava kîna gurca de ew dezmala min apê Şero stiraye fîlma gurca de. Erê. Li ça. Paksana Hemîd tu xêr bêyî dîsa dibêjim berî her tiştî ser çavê me badê me dîsa wê heve em ê niha dîsa hûrgilî hinekî pirs pirsyara bine hev em hêvî te bikin hûn hema kilama Hekîmo û dezmala min kerema xwe temaşevanên me hêja re bi dengê xwe yî xweş û cimat gij motacê we ye û wisa jî ez xwe xwe em hêvîkî te bikin kerema xwe Ser çavê min Hacı pêşkêş ke. Bi îzna te heve. Kerem ke. Yar bikî nazî De tu were melhemekê çêke birînê birîndarî mala bavê min re ji dû vê henika danî zeytê koka darê vê mercanê ax bextê te da me weşqerê bide şîrê teyre bazî eşqerê bide şîrê teyre bazî Wezê pêşkêşî hekîmê xwe ki mal halê dinya dike zêrê serê van pîreka. Herkê ber destê xwe de wa diqirar ve qaynî qayn neyevî. Wezê bo wê xatirê ye birîndarê min wela bavê xwe re pêşkê ye ji hekîmê xwe kim. Muxse zerbe min kî 14 salî Evdalim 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 nemînim Evdalim nemînim. Ax hekîm û bextê te da me birîndarê mala bavê bi xedarê neyşîne. Werî bi hekîmo Her kê xwe de ser xwe re dihevînî Te qutiya du dermana diwyalî hindî bevyalî ye De ye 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 Yar hindî bevyalî De tu were melhemekê çêke birînê birîndarî mala bavê min re Ji du vê helika donî zeytê koka darê vê mircanê. Ax bextê te da me weşqerê bide şîrê teyrebazî. Eşqerê bide şîrê teyrebazî. Wezê pêşkêşî hekîmê xwe kim mal halê dinya dikê zêrê serê van pîrekay. Herkê ber destê xwe de wa diqirar ve qaydî qayd neyevî. Wezê bo wê xatirê birîndarê mala bavê xwe re pêşkêşî hekîmê xwe kim. Muxse zerbe mikî 14 salî Evdalim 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 nemînim Evdalim nemînim Ax hekîm û bextê te da me birîndarê mala bavê xedarê neşîne. Ez mala min jolkê reşe, kawa min ku bawa were dê dimeşe. Ez mala min jolkê. Bila siheta te xweş be. Spas dikim Hacî can bira tu xweş bî. Mamoste Hemîd. Kerem ke, kerem ke. Gele mesele û zargotinê wan xweş hene zanî. Îca ez em ha vekirî bêjim bi evê qedandina te merivê nevêje tu Salê te bêjim yan na? 58 salî me bêje. Çir nevêjî, çir nevêjî. Tu wisa diqedînî, tu wisa hereket û coşekî didî. Wele gele cihalê me hey gerekî gele nan av bixwin wekî wan hekîm wisa bistrên, dezmalan bistrên Xwedê sihetê bide te. Rastî jî divê pêşa paşa ra tişt nehiştiye. Ew gotina mezinê me ne lê Meznên me îro bira reme ruhê kal bavê te ve kal bavê miletiyê temam a. Ev îro çi em xwe dihesin wek meriv eva giş şam şireta meznê me ye. Bira Xwedê saetê bide te. Ez destê min biya min ev programa me bikira çend saeta wekî mêvanekî mîna te êvarîke mezin. Ez hinekî bicadînim zû zû çend pirsê ew bi me ve wekî hûn me re hûn ancax ketine destê me. Ez dixwazim hinekî hûn dereqa zarotiya xwe de, zarotiya we çi hukum kir hûn bûne dengbêj, we çi hez kir, we kê dît, we çi dît. Xwedê ev merîfet helbet her tişt bi dayîna Xwedê ye. Lê ez dixwazim hûn ser ewî zarotiya xwe û merîfeta stranbêjiyê hinekî qise bikin. Hacî can berê pêş de ne min hêja got min got farzê kalkê min not salî bû not salî di qîriya çawa xortekî 20 22 salî. Îda fehmdarî hêja bi Ew hêj niga wexta te hêja got min te got dengê te 58 sal emrê te ye li hereketê te ez mezin in. Ez zanî çi heye tiştê dayîna Xwedê heye serê min qurbana Reb kerema mala Xwedê ve. Dayîna Xwedê wexta benda re heve çi jî bik tê derbas bî. Divê her çi Xwedê day jê re bike tevayê. Kerbê kînê tişt pêş de nayê. Aferin birêm. Îro seba em bêjin dengbêjtiya min divê jî weke ez ça hîn bûme zaroktiya xwe. Em mal de em sê bira pênc xwişk bûn. Em diçûne Zozana. Zozana Axmixanê, Anîgolê. Wir Zozanê de şerê apê min havînê her havîn mêvandariya me bû. Mehek, yek mehe, du mehe. Dihatin de Zozana de jî wî çaxî wext em zar bûn, çi dev dewatê min nava Êzdîxanê de dibû, nava eşîrîtiyê de dibû, gazê apê şero dikirin. Şerê apê min em bêjin gijî baş zanin. Em dikar di nêva eyan e, ne îro bi gotina te ne bi gotina min e. Ez naxwazim bêjim wexta bêjim wê bê ha apê wî ye lema wa Na na na. Êl banka Meriya. Ese. Erê birê xwe re bêjim îja em sê bira pênc xwişk bûn. Apê Şeroyê Remetî wexta dihate mal mecîtê me deydi sêla xwe kuş kuçik dikirin hacî berxa xwe şer jê dikirin Goştê xwe davîdine ser sêlê. Heta êvara derengî. Tu îştekî ser vedikî niha me ra. Baş bî Hacî can. Erê heta şeva derengî em bêjin şev saet du du sê paşê radizan. Farzê kalkê min jî wî çaxê dihatin îşa kêleka hev rûdiniştin kelam distiran davîdine ber hev. De wî çaxê emrê farzê kalkê me ez wexta dibêjim wî çaxî hebîye heftê ha heftê pênc. Lê şerê apê min Mecîdê bavê min 15 20 sala ji Farzê kalkî min çûktir bû. Erê îja wexta Farzê kalkî min diqîra îja Mecîdê bavê min rahmetî şerê apê min rahmetî her zûr diman çavê hev dinêrin. Em jî zar. Kemê çi bêjin pey gotina wî re. Qîrînya ev sewt ji ku derdikeve? Emrê wî evî em heftê pênc û çaxî heftê heftê pênc. Ev sewt ji ku deng ku derdikeve? Em ê ber wî camêrî çi bistirên yan ber apê xwe yan ber bavê xwe em ê çi bistirên? Îja mecîtê me radibû digot şero şero digot. Kurab digot rav em milê zara bigirin em govendê bigirin. Ev kilama govende wext em distirên jî giş kilamê apê min şero mecîtê bavê min. Te ji wan hilde. Erê eva ev çi kilame ez çi distirêm ez çi ev kilamê îro ez distirêm Bira cihê wan cenetî ve wekî em bêjin ev îro ev kilamê me kêrî miletê me tê. Kêr hatiye. Îro wekî em îro van kilama distirên wekî sane em inda nebûyînê. Îro wekî sane hacî. Miletê me wê nehele. Wekî îro em miqatî erf edetê kal û bavê xwe bin. Îro wekî em rojiyê xwe zanvin, îro em eydê xwe zanvin, îro em şêx û pîrê xwe nas bikin. Miletê başqe çi tê naskirinê? Ji keşîşê xwe, ji têrtêrê xwe birê min. Em jî têne Ji ola xwe, ji ola kultura xwe, ji xwe, kultura çand û xwe, hunera çand û xwe. hunera xwe. Çi dixwazim bêjim? Îro wekî em distirên, îro binê ez pir silavên Feyzo Feyzoyê birê min re jî Feyzê birê min jî hûn gijê hûn baş nas dikin, hûn gijê rind zanin. Feyzê birê min jî bû 21 22 salî paşê stira. Lê ez û sivê birê min ê rehmetî ve em heft heyt salî de me stira. Em wexta diçûn em bêjin zozana dawa dibû digo ez bextê we me cih bihêlin bira zarê me cît bistirên. Herd pênc xwişkê min jî distiran û em her sê bira jî me lê vedigerand. Hemîd saeta te xweş be. Kerem ke. Xêncî dengbêjên dersdarê te malbatî. Mesele dem baş zanin jî we dengbêjê başqe jî guhdarî dikirin. Wa Radya Êrêvanê Hacî tê bibexşînî Radya Êrêvanê wexta dihat bira ez dîsa dibim rehma Şîxadî Taharê Apê Emer ve kalkê te. Rehme dê bavê te be. Îro Taharê Apê Emer ez karim bêjim ew fîqa wexta bilûra Apê Tahar lê da radyo da heta ninga jî bilûr bilûra lê da ne ne kêfa meriya pê re dihat. Apê Tahar Wiyalî jî em bêjin întîlîgêntiya me nava Êzdiya de ezîzên birê min 56 salî Apê Tahar zîrektirê gundê Heya Telînê gundê Êzdiya bû. 56 salî ewî camêrî ders dida miletiyê. Îro ez dixwazim bira cê wî cenetî be bira rehma Şêxadê gora Apê Tahar be isa Memoyê Silo be. Reme miriyê me gişta ve. Aramê Tîgran ve bira dînê wî lê razî ve, Karapêtê Xaço ve û ez karim bêjim gele gele deng dengbêjê me Hacî gele gele hebûn wekî distiran me gudarî em diçûne Zozana Hacî tê bibexşîn em diçûne Zozana piromîka me ke çûk hebû. Ji wexta me danî em diçûne ber berxa radyo priyomîk. Rêje me pêva dikir me da ber guhê xwe me dibîst. Kê çi kelam digot, ku derê kê çi digot û zanî çi heye. Merî îro wexta kelamê xwe hez dike wek sana miletê xwe jî hez dike. Wek sana miletê te nehele. Ew bûye ya me û strana min mala bavê me ez dîsa dibêjim Govenda me digirt, govend. Me wexta govend distira, îja farzê kalkê min dihat dikete ser govendiyê, bîşmêtê xwe, bîşmêtê wî hebû. Bîşmêtê xwe wa da piş xwe û dikete serê govendê, em jî binê govendê ma. Hûn cêr bi emrê we zaf e. Îlahî min nava çand û hunerê de dengbêjên me niha Hunermendên me şikir bi zaf in, baş in û bi fikra te gele dengbêjê me hene ku wextê pey rêça kal bava û stranên me em dibêjin mêranî, kilamê terîqî wan strana heşê te. Ew ez dixwazim fikrê te bona wê. Ez îro karim bêjime birê xwe Hacî Can yek tu tu ji malbata te malbata Ça bêjim çend û hunerê ye. Zav razî Tu jî ne malbata te jî ne malbateke qolayî ye, em bêjin dûrî ji we pê ketî. Dûrî ji Ûn jî ama ev çi heye îro wekî tu çi rê te daye pêşiya xwe tu dikî ewa tê ji bira ne min gavanê got min got bira reme gora pê tu har be. Reme dê bavê te. Ne te jî ij kalkê xwe, te jî ij bavê xwe hîn bîye ne. Îro ew mêrik ew çand û hunera me Ewana xwey kirin. Îro em ji kê hîn bûn? Tu ji kê hîn bûyî? Îro ez dîsa dibêjim gelek cihalê me ez îtmaza min wan heye. Ez nabêjim esey bira wê bêje çira ese gerkî ez mêranî bistirêm ya folklorya me bistirêm yan em bêjin kilamê mêranî bistirêm lema. Tu yê bibaxşînî îzna te heye. Îzna te heye tu bêjî. Îro ez gelekî îtmaza min cihalê me hene ninga. Herkê nizanin ne şerm e bêne cem te îro bira Xwedê mirazê te bike hacê. Ez dîsa dibêjim ez gelekî şa me îro wekî camêrê baş, kurê mêrê baş. Kurê mêrê çê îro wekî ev tişt we daye pêşiya xwe we vekiriye îro çira gerkî em neyên kêleka we nesenin. Ez îro gele razîbûna xwe mala Xwedê tînim wekî dengbêjekî mîna te dengbêjê mêrantî ji distrê hema çi tê gijî bejna te tê birê. Zav raz me wekî mamosteyî. Teweqê birê xwe bikim teweqê bê teweq. Xizmamê xwe bikim rab me re kilameke baş bistrê em jî gudar bikin hela kalê tu çi bêjî. Xwedê sihetê bide te bi kêfxweşî. Kerem ke hacî. Were xalo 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 Borelanê berî sivê li me çal bû dengê kuçik çapa Hewşa mala çeto da ser postê peza qurbanê li me lal bû. Gulekê nava meydanê berî bedena Salihê biradan e. Cînya zevî xweşmêrî orta meydanê bêfeyde bû. Were waê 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 min rezîla rûbara vê dinyayê. Were xalo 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 Borelanê li van kira Agirê kulê tê bikevî mala Ûsfê Hecî Maro li van kura De kê dîye kê bînaye Eşîrê da meriv donzdeh mêra bikuje. Seva postê çar kaviray Were waê waê min rezîla rûbara vê dinyayê. Xalo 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 Borelanê li van tata Agirê kulê tê bikevî mala Usfê Hecî Baro Dikişe mînanî qere nîzama pisal datayê De kê dîye kê bînaye Eşîrê da meriv donzdeh konê reşê erebî bibe ber mîrata nava çar seheta. Here waê waê min rezîla rûbara vê dinyayê. Wey siheta te xweş be Hacî gelekî kilamê te xweş bûn. Bile îro merî ev kilamê kal û bavê xwe dibê derdê me jî tev radive û çawa birînek merî dermanekî lê xwe pê qenc bike bravo. Siheta te xweş be Hacî can. Ez gelekî. Zav razî me. Mamostê Hemîd kengê meriv întama dide Tu çiqa jî dersê xwe baş hîn bû bûyî, te baş ezberkiya xwe kiriye, dersê xwe baş hîn bûyî. Kengê tê ber dersdarê xwe disekinî, heycanek te digire. Rast. Û gel ew ede ew ezberkiya te ki bîra te diçe. Îja niha kengê camêrekî mîna we û hunermendekî mîna te rûniştiye em van stranê bêjin terîqî em divên stranê mêranî. Em van kilama divêjin, em çiqa jî ser xwe guman vin, li kengî camêrê mîna we hezûrê hazir in, meriv divê gelo kêmasiyê me wê nevîne Hemîd. Wisa jî gele hunermendê me dinê hene, em silavê xwe gişka re dişînin. Erê welle. Gele Silav û rêz. Çimik meriv Xwe hez neke kes meriya hez nake. Wele sa. Û îro jî ev cimeta me ku wextê em ji Ermenistanê derketine, ji Georgiayê derketine. Pevgirêdanê me gişk hev re hene. Em gijî bira Xwedê çem cimeta me divê. Em ser şîn şayê hev in. Û ese her malbatek jî Hemîd can em heva girêdayî ne. Zev rast e. Zev rast e. Ap û xarzî, xal û xarzîtî û pizmantî ye, xizmtî ye. Zev rast e. Zev rast e. Ez pirsekî ha bi me pizmamê xwe. Mesele Heleqetiyê te tev hunermendên me, tev heger dengbêj bin, heger hunermend bin, sinetkarê miletkî. Ez dîsa dibêjim û ez ê bêjim îro nava cihala de binê Cangîr Biroyan e, em bêjin Rostem Mahmûdiyan e, Samvêl e, gelek gelek cihalê me. Gelek gelek. Wexta distrên êdî kêfa min wan re ji tê. Kêfa min gelekî wer re tê. On jî êdî dageriyane ser ayîna çand û hunera kal û bava. Aferim we re dîsa dibêjim ez gelekî kêfxweş dibim. Em zanin wekî pey me re pey me re ev kilamê me enda nabin. Pey me re dengbêjtî tê. Pirsekî ji me te. Kerem kir. Kerem kir. Kerema Xwedê te be. Mesele Diqewime niha çend hin dengbêjê me navê wan hema zû neyê bîra fikra min. Lê mesela qedandina te evan stranên mêranî. Qedandina Elîxanê Reşo stranên mêranî. Qedandina mesela îda ewê emir girtî. Rast e hunermendê me baş dîsa hene. Gelek gelek. Mesela Vilê Xaloyan zimanê Ermeniya distrê. Ça ça. Hinekî ji helbet hûn ê lap meniya xwe ye lape girtî me re nevêjin. Lê hema hinekî me re bine vekirinê ew ji çi ye hûn wisa distrên. Wisa distrên ku tê bibaxşînî ku me dikeve ça mîna tiştekî ça tîrek meriya keve. Hûn ew hêz û ew hereketa hundir wê stranê de hûn dine gel, hûn dine milet. Hacî Ew ji çi tê? Tê bibexşî ez ê gilekî bêjime birê xwe. Em wexta îro ew zimanê dayikê jî wexta em nestirên birawo bariya te ve piştî çend sala em ê gijî bihelin. Lê wexta em distirên îro ew kilamana binê Elîxanê Reşo cihê xwe de distirê. Her yek. Her gulek bînek. Erê lê ça. Her gulek bînek. Vilê Xaloyan cihê xwe de distirê. Nava Ermen Ermeniya de Vilê Xaloyan wexta distira Ermenî gizûr babûn vilê dengê wî temaşe dikin. Dengê wî dibîstin. Em rast xeber didin. Min jî tê biborînin, min jî Ermenîst re. Min gelek gelek Ermenîst. Min dixwest ev pirsê da te. Mesela tu terzek heye ew terza em bêjin cem te terza şkola Bekuyê. Cem te ez zanim te şkola Bekuyê nexwendiye. Na, na. Lê mesela ji tebiyetê ew tişt cem te jî heye. Eva hacî tê bibexşîn ez gelekî bêjme birê xwe. Ceme wexta ez diçûme şkolê, mektebê. Ez wexta diçûm, ez diçûme lîstkê, lîstka Ermeniya. Û pê ra jî destdarek hat ji Rewanê. Wî çaxê destdar hat dengbêjtiyê. Min dest pê kir, min kilamê miletê me gelê hindik stira. Kilamê Ermeniya gelê distira. Îja van axiriya wexta min dengê apê xwe Şeroyî dê Hekîm û ew dî dikete nav min. Bavê min digot law kilama miletê xwe bistirê Ew jî zan ve, ew jî zan ve. Wek sane siheta te xweş ve hema ser vê notayê em bisekinin. Ser çavê min. Ev straneke dîsa bi straneke eşîrî, straneke ez zanim tu wê stranê bêjî kîjan wekî bira Xwedê sihet nek tiştekî Bes in pay mêra re şerm e. Meriv gerekî tişta zelal û vekirî bivîne. Ew stranên mêranî, stranên me terîqê radyoyê ku tu diqedînî em gele hêz û hereketê lê divînin. Û Xwedê sihetê bide te bir emrê te dirêj be. Kerem ke stranekî pêşkêşî me bike. Serçavê min. Kerem ke. Şeva ve, şeva ve. Lê ji gula bînexê min ê bala xwe didaye Romiyê Pirdosê weskera gundîna Jêlatînexê ez ê dikim têlî şeva va dilê xwe birevînim ji bo navê Xwedê ve de belkî wî têlî şeva va dilê ji min nestînin. Birîndar im birîndar im birîndar im birîndar im Te wê bejnê me kawê. Şevavê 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 emrê wezê teyrim teyrê van bilindaxê. Ketime bereka xamûre nawele rêzî gunda xêra mala bi Xwedê re tu bûka mala bavê biyayî kawê heyfa min ê tê wê heyfê inde çawa bejna bilind çav biriyê belek kete destê şinî şedê bûmê gunda. Keçikê megrî wî melûlîne wan hêsira ser sûretê zor gerdena ser nebarîne. Keçikê Xwedê rame domam xaliq jor kerîme xê. Şevavê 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 emrê wezê çûme dikane dikanê van lewendaxê. Min ê keva gozer ra bazar kiriye gelî malî cîna lo bextê we da me qotika li qotaza nawele ji rewanye gundîna deste qalpaxê zenda birîndar im birîndar im birîndar im birîndar im. Te wê bejnê me kawê. Xwedê sihetê bide te. Xweş bê Hacı can, xweş bê bira. Rastî jî Hemîd evan stranana em herine Afrîkayê jî, em herine kî derê jî hundir ruhê me de. Û ez gilîkî jî bêjim meriv çiqa mezin dibe. Ev motîv, ev zarava, ev folklora hundir evan qewmandinana meriya ra hê nêzîk dibin. Meriya ra hê şîrin û germ dibin zanî. Merî çiqa mezin dibe axa masa dixwaze. Rast e. Bila Xwedê saetê bide te. Xweş bê Hacî can. Ne min destpêka programê de got xwezil derfet hebûya ku me ev programa xwe bikira du saet sê saet wê êvariya me ez gumanim cimetê re jî bi kêfxweşî ye lê em hêdî hêdî ber bi dawiyê tên em ber bi dawiyê tên em dixwazin dixwazim çend pirsa jî na pirsek ez ê bi me we çend gotinê we çend fikrê we dereqa pêşerojê de û aliyê çand û hunerê de hûn çi dixwazin bivînin, ça dixwazin. Mesele diqewime bira Xwedê emrê te dirêj ke sedsalî, tu îro de heta sedsaliya xwe de tu çand û hunera me ça dixwazî bivînî? Hacı can, îro zanî çi ye ez ne min pêşî gotê de got min got Hacı can. Bira Xwedê bike firsata te hê zêde be. Îro tu bike ez dîsa birê xwe re bêjim em kêleka birê xwe sekinîne. Eva ne ya paşine ne ya dawiyê ye. Em ê la dîsa dîsa em ê bên kîjan rojê tem teglîf kirin hacî birê min em kêleka birê xwe sekinîne. Zaf razî me. Em gele razî me ji ew ê merîfetê. Bona hûn niha bira cimeta me jî hinekî zanibe ka Hemîdê Mecîd karê albûm û yan klîp yan kar û xebata çand hunerê va mijûl divî tu niha yan na? Niga Hacî can bira rema Şîxadê miriyê me gişta ve. Rema miriyê. Saleke sal tunela birê min çê ber rema xwe min dixaşt û dixastî dî. Bira reme birê te ve reme ruhê hazûr û guhdara ve. Îro zanî çi ye Hacî can? Merî divê wexta birînekê derman neke birîna te hê mezin dibe. Daha rind e bira Xwedê bike bira ew birîn mezin nebe em jî wedê de em birîna xwe derman bikin bira. Bira tu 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 cara ewî derdî de nevînî. Helbet Birîn xwe yê xwe dêşîne. Lê em bêne ser wê fikrê, ser wî moralî ku em ber bi zûtirkê ber bi sala teze jî diçin. Erê bira Xwedê nêt û mirazê her kesî, her bendekî. Çimik em gijî temam ber mala Xwedê bendek bende ne. Û Bira Xwedê heqê her bendekî bidê da. Para wî çi heye bira Xwedê bigije wî Xwedê wana bigîne mirazê xwe. Wisa jî ez dîsa gelek kêf xweş im wekî îro hûn bûne mêvanê me we wedê xwe yî zêrîn bona me da xerckirinê ez gelek kêfxweş im û Xwedê bike cihalên me roja me sivê ij meznê mîna we nimûma hildin. Şam şiretê hildin. Ez hinekî mezin bêjim bira temaşevanên me min bibaxşînin lê çand û huner ne tiştekî çûk e. Miletekî ku çand û hunera wî, kultura wî Rast e. Rast e Hacı. Heve Zû dereng wê her tiştê wî jî hebe. Zû dereng wê çimik lê em em nek paya dine xwe. Terîqa dinyayê nîşan dike ku divê em serekaniya dînan e, em serekaniya miletan e û kultura me, erf û edetên me, her tiştên me bi camêrê mîna we ve tê xweykirinê. Ez guman im her xortek, her xortekî ku bavê xwe hez bike, eslê bavê xwe hez bike, wê xwe nehêvşîne bona ew ê riya kal bavê xwe. Em hatine dawiya programa xwe. Gelî temaşevanên hêja, gelî cimeta bi rûmet, programa me hêdî hêdî hate dawiya xwe. Hate dawiya xwe, ez guman im me êvarîke baş Tev Hemîdê Mecîd pêşkêşî we kir. Em bona vê deqê divê her tişt destpêka wê heye, xilaziya wê jî heye. Hemîd can. Ez razîbûna xwe dime hunermendên me hêja Robertê bira, Êdo ye, Tîtal, Haykoyê bira ew jî eslê xwe ermenî ye. Wana îro bi alîkariya wan, bi alîkariya xebatçiyê Laliş TV bira saeta wan teva xweş be û em dixwazin dawiya programa xwe bi stranek dudê govendê folklora me xweş e delal pêşkêşî we bikin. Hemîdê Mecîd wê bistrê ez ê ji pê re demê bidim gelî. Demê nagrî tu jî tev min bistrî bira. Vê gavê xatirê we çax û demê we xêr be heta programeke dinê. Çilbe cinîngalê hatibû derdalê bejinê lê bejinê lê bejinakê. Çilbe jinîngalê û hatibû derdalê û bejinê bejinê lê. Bejinakê. Min vê bejinê lê terxe veredalê gelo lo zeriyam ji konêkê. Min vê bejinê lê terxe veredalê û bejinê bejinê lê bejinakê. Çile bejnîngalê hatibû deredalê bejinê lê bejinê lê bejinakê. Çile bejnîngalê hatibû derdalê û bejinê bejinê lê bejinakê. Ez vê bejinê lê mam me te malê gelo lo zeriyam ji konêkê. Ez vê bejinê lê mam me te malê û bejinê bejinê lê bejinakê. Wî erezî lê xweş e, xweş e lê bejinê lê bejinê lê bejinakê. Wî werezî lê xweş e, xweş e lê bejinê bejinê lê bejinakê. Tevdik şelê lê qal qirşe lê bejnê lê bejinê lê bejinakê. Tevdik şelê û qal qirşe lê bejinê bejinê lê bejinakê. Gule gul tebe gundeme ya bedine gul tebe gundeme ya. Gülê gul tepe gundê me ye, dînê gul tepe gundê me ye. Gule kan ya orte bedune ya bedine kan ya orte bedune ya. Gülê bikanya orte lûle ye, dînê kanya orte belûle ye. Gule malga me ciki du zebedine malga me ciki du zeb. Gülê malka me cîkî dûze, dînê malka me cîkî dûze. Gule yek yare bi yek bal du zebedine yek yare bi yek bal du zeb. Gülê yek yare yek bal dûze, dînê yek yare yek bal dûze. Gule.